روج باش ابار باش هوانو تماشاوان هجا هون تف بخیر هاتن ایرو وشانا ما و به تمامی درقی روجاوی کردستان شهر مزن الوی دریدایه اما هر وها باسا روشا داویا سوریه جی بکن ایریشن اسرائیل هلوستا امریکای هلوستا اسرائیل یا روسیه ده درباره تمامی سوریه ده درباره روجاوی کردستان ده ev hefteyekî şarekî pir dijwar heye li Rojavayê Kurdistanê li ser bendava tişrînê jî her wiha şarê li min biçê hêjî bi berxwedanekî mezin dewam dike êrişên dewleta Tirkiye hene ji vê sibê vê bi balafiran bi qasî 20 deverên cuda hatin bombekirin niha bê ku em wextin wan da bikin em biçin cem hevala me ciwana Cuma amade ye ciwana merheba bi xêr hatî بله شاباش gelek spas. Rewşa hûn tê dane em texmîn dikin em li te guderî dikin rewşa herêmê çi ye ana agahiyên ku gîştine berdestê te ev bi taybetî îro doh hem behsa rewşa min biçê bikî hem bi gişt herêmê keremke gotin ya te ye ciwana بله شخوا ev çend rojên min bicê êrîşên dijwar ji alî dagirkeriya Tirkiye û çeteyên vê ve tê nekirin ku ne tenê bi çekên em bêjin wiha giran lêvelê bi balafiran ev êrîş tê nekirin bi balafirên şer û bi balafirên bê mirov bajarê min biç ji aliyê van dagirkeran ve tê topbaran kirin û bibaran kirin. Niha gelek medyayên ser bi Tirkiye ve dibêjin ku min biç ketiye bin kontrola dagirkeriya Tirkiye'de û êdî qesedê ji wê derê vekişiya yê tiştên bi vî rengî rastiya wê tune ye. Îro roj niha di van keliya de mirov dikare bêje berxwedaniyeke mezin li nava min bicê tê yekirin. Hêzên Sûriya Demokratîk qesedê û Meclisa Leşgeriya min bicê di nava bajarê min bicê de berxwedaniyeke pêhempa di van keliyan de dikin. Li hemberî ew qas çekên giran yên Tirkiye li hemberî wan balafirên şer û yên bê mirov ku li ezîman li ser serê wan tevdigerê lêbelê bi wê çeka di destê xwe de li hemberî wî çeteyê hov şer dikin. Berxwedaniyeke bêhempa tê yekirin. Bajarê min biç beşek jê di nava destê dagirkeriya Tirkiye de ye her wiha hêzên Sûriya Demokratîk jî li nava bajar hene şerekî bêhempa li wê derê tê kirin. Niha bajarê min biç hin nexweşxane di nava wê de hene. Dagirkeriya Tirkiye derbasî li nava hin nexweşxaneyan bûne yê mederî yê leşgerî jî li wê derê welatiyên ku birîndarin di nava wê derê de hebûn nexweşin di nava wir de hebûn çeteyê wê dikevin nexweşxaneya de û wan kesê ku di wê derê de birîndarin wan dikujin yekser guleyan li wan dibarînin. Her wekî derbasî li nava malê xelkê dibin û zêdetirî ez yanî li gorî agahiyên ku me bi dest xistî zêdetirî 20 welatiyan ji nava bajarê min bicê birine yanî girtine wan kirine girtîgehê de dibin navê ku ew bi rêveberiya xwe ser kar dikin xebat dikin. Her wiha ketine nava dikanê xelkê de malê xelkê de pere û zêrê wan dizîne talaniyê li wê derê dikin. Gelek saziyên rêveberiya xwe ser û hêzên ewlekariya hundirîn di nava wir de şewitandine agir pêxistine yanî kiryarên Daişê aynen Daişê mirov dikare bêje senaryoyên Daişê li van ev deverên ku niha têne yanî şer tê de tê yekirin û dikeve bin kontrola çeteyan de nîvê wê senaryoyê Daişê tê ye dûbare kirin. Li Şehbazê aynî tişt û îro li min bicî tê yekirin. Niha şerekê dijwar li wê deverê dirû de. Ew raganînin ku şerekî taybet li ser gelê me dimeşînin û dixwazin vî gelî li dijî rêveberiya wan li dijî hêza wan sor bike da ku yanî derdora rêveberiya xwe ser li dijî rêveberiya xwe ser rabin şerekî taybet niha li ser gelê me tê veşandin. Ji bo wê jî em dibêjin gelê me li ku derê bê bila bê. Ez zanim yanî ji ber ku name rojan e ji mertên gelê me ku ji derveyî welat li Bakur li başûr merak dikin ka li Rojavayê Kurdistanê çi çê dibe. Bizanibin ku tiştî ku Tirkiye belav dike hemû şerên taybetin. Dest bi propaganda dike. Dîmenên ku berî 4-5 sala êrîş çê bibû dîmen di destê wê de hene niha nû belav dike dibêje ev şerê min bice ev şerê Qiraqozat e ev şerê nizanim kur e. Dixwaze diriya vî şerê taybet re hêza gelê me bişkîne vîna wan bişkîne tirs û xofê teke nava dilê wan de. Ji bo wê jî em dibêjin ku niha berxwedaniyeke bêhempa keç û xortên vî welatî bi hemû pêkhateyên xwe di nava min bicê de şerekî dijwar li wê derê rû de. Li aliyekî çete sûcên şer di nava wê derê de pêktînin ku
gelek kes hatine kuştin û birîndar kirin heta niha hejmara wanî zelal ham neketiye nava destê ve de û gelek kes jî hatine revandin. Tavakê liyal jî şer bi dijwarî dewam dike. Her aliyekî din jî li milê bendava tişrîn û bendava qereqozat dagirkeriya Tirkiye hewl dabû ku derbasî milê din yê avê bibe. لێبەلێ بەرسiveke tund ji aliyê hêzên qesedê ve hate dayîn û hewildanê wanî derbasbûnê hatin şikandin. Bersivên gelekî giran ji aliyê vê hêzê ve ji bo wan hatî kirin ku bi balafirên şer dagirkeriya Tirkiye gundewarê Rojavayê Kobanê û gundê bendava qereqozat û bendava tişrînê bawayekî gelekî giran topbaran û binbibaran kir. Li wê deverê jî taybetî me hemûyan dî ku çawa bi dehan welatî ji ber dagirkeriya Tirkiye komkujî bi serê wan de hat û şehîd bûn. Zêdetirî 12 kes ku piraniya wan jin û zarok bûn bi binbibarana dagirkeriya Tirkiye li gundewarên Eyn Îsayê şehîd ketin, jiyana xwe jî dest dan. Ev yek li pêşiya çavê her kesî têye kirin. Lê mixabin her kes daxuyaniyê wa de tenê di asla daxuyaniya de dimîne. Yanî li ser wî erdê tu kesek bersiv nade ji bilî hêzên ku li ser erdê heyî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê. Ji bo wê jî تا vakêliyan ku ez bejdar jî dibim şerekî dijwar li gundê yanî li bendava qereqozat û tişrîn û min bicê şerekî dijwar li wan deveran rû dide. Yani şaneyên beşartiyên de ji xwe re weke firsendekê dîtine bi van êrîşana ku li Tebqa, li Reqayê, li em bêjin li nava Dêrezorê hewildana bejandina Daişê heye. Zaten ev tiştên ku niha ev çeteyên ku niha derbasî nava Şehba û Rifat û min bicê bûne ji xwe Daişin yanî ser bi Tirkiye ve îca şaneyê wê yê veşartî li van derdoran jî ew bi xwe jî niha ji xwe re pirsend dîtine radibin û li dijî rêveberiya xwe ser sloganan dikin, axaftinan dikin û dixwazin tevlihevî û fitneyan çê bikin. Da ku Kurd û Hereba berahev bidin. Ji bo wê jî hêzên ewlekariya Hondurîn di nava seferberiyê de ye, rêveberiya xwe ser di nava seferberiyê de ye, dixwaze rê li ber van fitneyan bigire, rê li ber van tevliheviyan bigire. Nexasim ku em di rewşekê de ne ku gelên me yên Efrînê ji Şehba û Rifatê koçber bûne hejmareke mezin bi hezaran welatî hatine ber bi herêmên Tebqa û Reqayê ve. Dagirkeriya Tirkiye şaneyê wê yê veşartî hewl didin ku vî miletî careke din tirsê tekin dilê wa di wacibê derê jî bidê koçber kirin. Niha gelek agahiyên nerast li ser medyayên ser bi Tirkiye ve derdikevê dibêjin ew gelê me yê ku ji Şehba û Rifatê çûbû Reqa û Tebqa car din vedgerî Helebê. Agahiyên bi vî rengî nerastin. Tiştekî wisa nîne. Ez ji xwe li Tebqayê me. Ez di nava van koçberan de me. Ev 10 roj zêdetir ez nava van koçberan de me. Êşê wan guhdar dikim. Bi wan re derdê wan guhdar dikim. Tiştekî bi vî rengî tune ye. Gelên me ji Şehba û Rifatê ve kişiyayê dibêje heger ku ne dibin ala zer de bê em careke din ve nagerin nava Şehba û Rifatê û Efrînê. Ji bo wê jî agahiyên ku li ser medyayên Tirkiye têne belavkirin nerastin. Niha ev koçber hemû hatine Tebqa û Reqayê nîvê wan ber bi Cizîrê ve çûbûn. Ji xwe berî ku şerê min bicê werê dest pêkirin di sid malbatên me yên koçber berê xwe dabûn min bicê ji bo ku li min bicê werin bicêh kirin. Îcar wextê ku ev şerçê bû tirsiyan neçar bûn ku ji wê derê derkevin. Car dî derketin vegeriyan Tebqa û Reqayê ne tenê ew lê gelê min bicê bi xwe jî ji ber van êrîşan ji malê xwe dûr ketin û hatin ber bi Reqa û Tebqayê ve her wekî yê bendava tişrînê gundewarên derdora bendava tişrînê jî wan jî ji malê xwe dûr ketin ji ber ku dagirkeriya Tirkiye nêzîkê wan bûn. Ji bo ewlehî û ewlekariya wan ji wê derê vekişiyan hatin Tebqa û Reqayê. Ciwana kesên ku ji min biçê hatin bar kirin hatin herema ewle tenê Kurdin ya Ereb jî di nava wan de hene? Na ne tenê Kurdin. Ji xwe Ereb jî di nava wan de hene. Ew ne tenê Kurdin Ereba jî dikin hedef. ne tenê Kurd dibin armancayîşin Tirkiye. Îro mînak min behsa kom ku jî Eyn Îsayê kir. 12 welatî ji malekê bûn qurbanê vî şerî. Bûn qurbanê van Tirkiye ku pêkateyên ew komkujiya ku tu behs dikî 12 kes dû hatin qetilkirin ew doh bû. Li gorî nûçeyek jî vê sibê jî 8 kes hatine qetilkirin hemî jî ji aynî malbatî ne. û ew jî pêkateyên Erebin. û ji her wiha ew her du kesê ku li xestexanê birîndar bûn ew her du jî Erebin. Mesela li kevira dunyayê hatiye dîtin dema ku mirov diçe bajarekî dagir dike dedît ta ka ciwana yani şer e normal e mirov dikare biçe bajarekî dagir bike mirov bajarekî jê vedikişe û ya jî bi dest dixe kontrolê eva di şer de normalin. Ama
ew hêza ku tê bajar bi dest dixe dixe bin kontrola xwe nikare biçe li nexweşxaneyekî birîndara bide ber guleyan ew dîmenên ku hatin yani merov nikare temaşe bike yani bi birîndara re daxife paşê jî li gor kêfa dilê xwe gule direşîne ser birîndara û dikuje her du birîndar jî Ereb bûn. Ez wê dibêjim yanî doh jî û îro jî komkujiyên ku çêbûn hemû here bin yanî pêkhateyên here bin her wekî li nava min bicê gelek welatiyên ku hatine revandin û yê ku derbasî nava malê wan jî dibin ew mal jî hemû ji pêkhateyên here bin yanî ne tenê Kurd di divê meselê de dibin armanca êrişên Tirkiyeyê na ew armanca van êrîşan di serî de têkbirîna projeya biratiya gelan ya rêveberiya Xweser e ev hevgirtina pêkhateyan bi hev re ev proje bûye kul û derdek ji bo Tirkiye ji bo wî jî îro dema ku êrîş dike hemû pêkhateyan didê ber xwe biçûk û mezinan û ev Ereb e ev Kurd e ev Siryan e kesekî bi vî rengî nas nake didê ber xwe û dimeşe kiryarên ku îro li min bicê dike ne tenê bi serê Kurdan de dike gelê menî ku ji min bicê koçber bûye ne tenê gelê me yê Kurd e yanî rêjeya pêkhateyên Ereb ji Kurdan zêdetir e li nava min bicê li nava min bicê koçberiya koçê bûye pêkhateyên Ereb jî di nav de hene ji bo wî jî hemû berê xwedaya reqa û tebqayê li vê derê bicêbûne ji bo wî jî hejmara koçberan li vê derî her ku diçe zêdetir dibe nexwesin xelkên Heleb û gundên wê jî ew jî ber bi vandeveran vetin yanî Sûrî ne berê bin destê rejîma Bersê de bûn ew jî hatin vî milî hejmara koçberan ku eger ku mirov behsa min bicê bike û Helebê û Şeva û Dirifetê bike dikêje zêdetirî 200,000 kesî yanî ku li nava van herêmên din bicêbûne dûrî dagirkeriya Tirkiye barekî giran dikeve li ser milê rêveberiya Xweser de pêwîstiyên alîkariyê hene heta niha tu turê xistineke nav dewletî turê xistineke ku dibêje ez mafê mirovan mafê jinan mafê zarokan diparêzim tu alîkarî pêşkêşî gelên li vê derê nekiriye ev barê giran rixmê her êrîş û her dorpêçekê jî ev bar li ser milê rêveberiya Xweser û inisiyatîfên li herîmê inisiyatîfên şexsî hatine destpêkirin alîkarî kom dibin û pêşkêş tê nekirin lê belê weke rêxistinên navdewletî tu alîkarî derbasî li vê herêmê nebûye ev koçber niha di nava dibistan mizgeft û çadiran de ne rewşe gelekî li vê derê zehmet e yanî însan bifikire mesela dema Efrîn dagir bû ji Efrîn derketin niha hatin Şehba û Tirkat Şehba jî dagir bû ji Şehba jî derketin hatin min jî wisa bû hatin vê derê yanî pir bi êşe yanî tu diçê li wan guhdar dikî rastî jî gelekî bi êşe taybetî gelên me yên Efrînê dema ku ez bi xwe diçim li çîrokê wan guhdar dikim rastî jî însan agir bi kezeba mirov dikeve yanî rewşa rêveberiya Xweser jî mirov dikare bîne berçavê xwe rêveberiya Xweser ji alîkê ve bi 100,000 koçbera re eleqedar dibe wana pêşwazî dike ji bo wan çadir peyda dike xwarin e zad e û her tişt amade dike di vê zivistanê de sermayê de li xwekirin ce kin ce û ji alîkê ve jî bi şer re bi çeteyên dewleta Tirkiye re eleqedar dibe hewl dide li ber xwe bide ji wan şervaran re xwarin peyda bike bibe çek cebilxane yani tam şarekî pir mezin heye li Rojavayê Kurdistanê di vê derê de wekê nûçeyên dawî eşte bipirsin paşê ez behsa ez fikra te dixwazim bigirim di derbarê Kurdên me yên Bakurê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê milletê me çi dikare bike niha êrişên li Qereq û Zaxê hebûn çeteyên dewleta Tirkiye hewldan ew pireya ku em behs dikin pireya Qereq û Zax di navbera Başûrê Kobanî û Minbiçê de ye min bi çûzanin aliyê Rojava yê Firatê ji temaşevanan re dibêjim yani dikeve aliyê Babê û dikeve aliyê Efrînê yani ji hinek dûr e çûyîn û hatin ancak ji ser wê pireya Qereq û Zaxê çêdibe ev êrişa ku pêk hat gelo bi temamî şikest yani çete vekişan ji ser pirêyan şer dewam dike cîwana şer heta vakeliya dewam dike çimkî balafir li ezman gelekin balafirên şer jî li ezmanin ji bo jî şerekî dijwar nehal wir didê ji doh ve ne deh cara hat bombekirin ew pire çünkü her carê em dikevin weşanê em dibêje ev 4 cara ev 5 cara pire hêjî hil neweşiyaye na hîn hil neweşiyaye şer li wê derê dijwar e balafir lê didin yani ew dixwazin bi pêş de werin yanî hewildana pêşveçûnê hebû sê erebeyê wan derbas bûn dema ku erebe derbas bûn Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ew kirin çemberê de û ew çete hatin kuştin û bi dehan hatine kuştin û birîndarkirin yanî Qesedê li vê derê çalakiyek li pêkanî bû li dijî van erebeyê wan li dijî wan çeteyên wan ew bi paş de vegerandibûn yanî hewildana pêşveçûnê hebûn ku werin vî alî milê din yê benda bê
Yani jaliyek ve anha divê rewşa şer de ew pire hilweşe belkî jî ji bo şervanê Qesedê baştir e ji bo ku dagirkirinekî li hember Rojavayê Kurdistanê çênebe ji ber ku ew pire çûn û hatinê çêdike. Wekî din bendava tişrîn gelekî mühîm e te li deverekî de jî behs kiribû eger ev bendav zirar bibîne diyarê bendavê eger xirab bibe dikare felaketekî bixwara bîne. Gundên derdorê hemî dibin avê de bibînin. Rewş çawa ye niha bendav dibin xeteriyê de ye eger bendav zirar bibîne hilweşe zerarekî çawa dikare derkeve holê felaketekî çawa dikare çê bibe. Xwe desteya enerjiyê ya rêveberiya Xweser Bakur Rojhilatê Sûrî jî niha beriya keliyekê daxuyanî derbarê bendava tişrînê de dabû. Got heger ku bendava tişrîn xirab bibe êdî wê karîseteke mirovî bixwerewîne. Li wê derê jî şer dijwar e malbatên ku li wê derê hemû derketine çete hewl dane ku dest deynin ser û ji wê derê yanî pêş de werin. Ev bendav ciwana weke coğrafîk e bendav tam li tebqayê ne wisa? Erê bi tebqa vegirê de ye. Eger zirar bibîne hem bajarê tebqayê, gundên tebqayê heta Reqayê heta Dêre Zorê jî tev dibin avê de dikarin bimînin. Berê rast e. Yani gotin yedî yani karîseteke mirovî bibe yani ji ber çimkî mezin e û yani gelekî giring e bendava tişrînê. Tabii hem jaliyê felaketa mirovî ve hem jî însanê wê derê çavkaniya xwe ya enerjiyê ji wê bendavê digirin barajekî gelekî mühîm e elektrîk ji wê derê tê av ve xwarin diçe malan diçe zeviyan yani bendavekî gelekî girîng e ew bendav ne dibin kontrola hêzên navnetî wî de ye gelo yani wisa dibe ma hêzên Rûs hêzên Amerîkî hêzên hevpeymanî çi dibêjin? Hêzên Rûsî doh ji bendên xwe ji baregehên xwe yên Minbic û Kubanê paş divekişiyan. Heta niha tu helwest nêrîn hereket ji alî hêzên Rûsî ve nehatiye kirin. Lê koalisyona navdewletî bi vî milî ve hatiye. Niha hin agahî hene em ê nikarin tam bibêjin lê saetên pêş de dibe ku daxuyanên fermî derkevin yani hêzên koalisyonê dibe ku bendên xwe an ku baregehên xwe li van aliyan çê bikin da bikaribin hinekî yani vî şerî kêmtir bikin an ku nehêlin ev piraya hilweşê. Ama tiştê tu dibêjî ez dibêjim qey mühîm e merov dikare ji ber merov dikare eşkere bike ji rayegiştî re eger hêzên navnetewî di serî de Amerîka hêzên koalisyonê ya têkoşîna li hember Daişê eger ketibin nava hereketê eger wesayetên xwe yên zirxî tankê xwe anî bin li serê hin rêya bicih kiribin ji aliyê moral ve jî ji bo gelê me jî ez dibêjim gelekî giring e yani lazim e merovan tiştana bibêje. Em zanin ku ev du rojin tekiliyekî ciddî ya dîplomatîk dimeşe di navbera Amerîka û dewleta Tirkiyeyê de gelek wezîrên Amerîkî mirovên anha li ser desthilatariyê ji Pentagonê bigire heta wezîfedarên cuda turiya xwe ji dewleta Tirkiye re hejandin. Hedê wan nîşanê wan dan. Pêşî li wan çeteyê xwe bigirin em naxwazin problem derkeve. Em naxwazin ev alîgirên me ev şîrîgên me ên tekoşîna li hember Daişê zirar bibînin. Ji dewleta Tirkiye re gotine ha dewleta Tirkiye çi xas guh dide wan ew meseleyekî dine ew ancak li ser erdê li cem we encam dikare derkeve holê. Ama eger hêzên koalisyonê tu dibêjî hatibin yani ez dixwazim vê derê binivîsînim ez dixwazim vê beyan bikim weke nûçe. Hêzên Bedran hêzên koalisyonê hatine vî milî wan bi xwe jî daxu yanî da dibêjin hevkariya me bi hevkarên me re Qesedê re ku me li şerê li dijî Daişê kiriye em rê nadin ku careke din şerekî bi vî rengî li vê derê derkeve em vê yekê qebûl nakin lê yanî nerîna xwe weke kesayet bêjim yanî dema ku daxuyaniyeke bi vî rengî derkevê heger ku li ser wê erdê tişteke neyê kirin ez bi xwe yani baweriya min bi daxuyaniya tenê nayê çimkî me êşên bi vî rengî beriya niha xwarin di şerên ku di ser me de borîne. Tamam. Ez vê berpirseriye nagirim ser te ez bixwe digirim ser xwe ez dibêjim hêzên koalisyonê li hember dewleta Tirkiye li hember çeteyên dewleta Tirkiye ketina nava tevgerê hin wesayetên xwe anîne serê rêya bicih kirine û ji ber ku aliyê dîplomatîk de jî em dizanin bang li dewleta Tirkiye kirine. Em yani goy wan kişandine em viyan zanin
وقتی که تشتکی وسا در نکوه جی برپرسیری نیاته و نیا منه جی برپرسیری یوان بخویش بر بانگی وان هنه اگر دولتی که وکی امریکا نکاره به باندور لدولت ترکیه بکه اگر وان شریگین خواه این شهر بهلن بر انصافا دولت ترکیه ادی او دبه شرموان yani bu bir şekli nabe yani dünya alem zane ku eme statüye kimetine em nikarin çek cebel xane dünyayı bikirin li netim vek bi em nahatinen askirin em ne devletin em li hember balafirên devleta Tirkiye weke millet em nikarin li ber xwe bidin balafirin bi sedan balafir tên rojane rasta rast bombe dikin yani ev adîtiye wan e ev bêşerefiya wan e ku dikarin wisa milletekî bê parastin rasta rast bidin ber bombeyan İja radibin li Tirkiye jî milletan dixapînin yan jî dünyayê dixapînin em weke dewleta Kurdan e û pêdiviya Kurdan tune ye dewletekî ava bikin bi serê xwe em dikarin xwedî li wan derbikevin yani ev durûtiya dewleta Tirkiye divê eşkere bibe milletê Kurd divê dostê xwe dijminê xwe êdî nas bike yani divan şertan de wisa nabe em nikarin xwe bixapînin li rojhata navîn kompîle li tevahiya rojhata navîn de îro derkete holê ku dijminê bi tenê ê milletê Kurd tenê Tirkin tenê Tirkiye civaka Tirkiye ku ev 100 salin bi sîstema perwerdê bi mektebê xwe ketiye bin îdeolojiya fermî ya dewleta Tirkiye ew jî gihîştine wê qenaetê ku divê qirra Kurda were ya di medya sosyal de ez radibim li hember şer tiştekî dinivîsînim şer xirab e merûvî însanan nade berguleyan û tu nêrî bi zimanê Tirkî dibêjin em ê koka we bînin em ê qirra we bînin kîne ev mirovên sivîl yên li Tirkiye ne yani ez tim dibêjim milletê Kurd keç û xortê Kurdan pir bi hêsanî dikarin terorîzmê pêk bînin ama li xwe danayînin ama nakin çima çünkü di zihniyeta me de terorîzm tune ye şiddet tune ye em tenê dixwazin li ser axa xwe aramî bi huzur bijîn çavê vî milletên mal û milkê xelkê de tune ye mal û milkê vî milletî têra wan jî dike têra heft bavê wan jî dike îja niha tiştek ku ana hala hazir cîwana cuma tu jî li wê derê rewşa hûn têdan e gelekî zehmet e niha dewleta Tirkiye li gorî ku hûn de axifin di nava xwe de elbet wê derê tekîliyete bi rêvebirên rojavara jî heye rêveberiya xweser re heye hêzên navdewletî kewa dikarin müdaxaleyê rewşê bikin ew ancak em behsa îhtîmalan dikin ama dewleta Tirkiye plan kiriye heta ku derê were yani jî sînorê ku hêzên koalîsyonê dane pêşiya dewleta Tirkiye ku derê ye mesela tê axaftin dibêjin aliyê Rojavayê Firatê bila rêveberiya xweser valake wê derê hinekî ji Tirkara bihêlin ji bo ku ew ji aliyê moral ve ji aliyê psikolojîk ve hinekî rehet bin qenebe sibê du spe rêveberiya xweser bigêje statûyekî di peymanekî de bila dewleta Tirk zêde dengê xwe dernexe nizanim behsa tiştî wisa tê kirin ama çiqas rast tê nizanim çi tê axaftin li cem we qet Rasta. Agahên vî rengî derdikevin. Hin dibêjin li hevkirinên çêbûne di navbera koalîsyon û hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de ku milê Rojava ji çetare û milê em milê din ji rêveberiya xweser re tiştekî fermî tune ye. Tiştekî fermî li ser wê edene çê nebûyî yani. Niha li gorî ku em dibînin Tirkiye plana wê li gorî em bêjin ew ji xwe re plan dike xeta xwe ya Osmanî vegerînê min yani bigirê were Kûbanê jî biçî werê tevqa jî vê xeta avê bigire yanî û paşê yani nemayîşê xwe mewerînê lê serêkanî û girê spî heye heger ku me got Rojava ji te re wê demê gerek serêkanî û girê spî vegerî di vir de hîn daxuyaniyên fermî derneketine yani tenê axaftinên ser torên civakî yani وقت بعربي بيجن تحليلات انسانا او شخوره شيرو وكارن شخوره داتينن اما تو دخو يعني كفرمي جالي قصدي ودرنكت يا راست دانوستاندن هنا دانوستاندن هزن كواليسيون بقصدي رمشتن هن دانوستاندن هنا ام تف يعني مكروج نمفان لباكروج لا دستوري جي ام لبندا دخو يعني گشتي يا فرمانداريا قصدينا ب وبريارك تشاوا د فيلر بريده وريكرن چونكي çete bi balafirên xwe êrî şî li herêmên dikir
برجم دزانن هگر کو سینگ به سینگ با بهستک آخر و جوای کردستان ترکیه نکاری بدر باس بای لی جبر کو به بالافرین شرع ایش دکه و هر کد زانی کو بالافر لگل ما تونه هزا کو لگل ما بکاری به برسف بده به مورال به دل به جان درسف بده لی بله نکاری بالافران بخینه و عرضه و شرع بالافران بکش بوجی ترکیه او هزا فتنه بالافران ندیتیه این حال یعنی دانستاندن تینا کرن کو ایدی افشار وری راوستاندن هنک لحت کرنن جدی ورن کرن داکو بس شر دوباره ببه لگوری آگاهین تایبت جهن چافکانین لشگری کو ایرو جوینک هیا جوین نابرا قصدی کوالسیونی ده هیا اما انجام حتی به کلی در نکتن ام کمل بنداوی انجامین کو دبکو لساعتين پیش ده هنک انجام انزلات در کبل دیارکو کوبانه پلانسازیا ترکیه ده یکو جبركو دخوازي دقرا قوزات را وره ملي كوباني جي داغر بكي لي كوباني نوك كباشاريه جبو جهاني بقشينه تنيش بوغلي كورش بردستان لهنگيه دو دري دهاتنا نبساندن عالی مانوی کوبانه جبو تمام کردان کوبانی پر جدایه یعنی کوبانی وقتی کو بکه و دست دولت ترکیه بلا herkes zanı be ku Rojava Kurdistanê êdî qîmeta xwe zêde namîne tamamê Kurdistanê zarar dibîne. Niha ew bendava ku me behs kir ciwana tişrîn weke nûçeya deqeya dawî nûçeya lezgîn divê ji ber êrişên çeteyan ji ber êrişên dewleta Tirkiyeyên bi balafiran di vê rewşê de ji xizmetê derketiye. Anha êdî nayê bikaranîn yani elektrîka ku ji wê derê enerjiya ku ji wê derê dihate girtin êdî nayê girtin. Ama zaten بدرانها بحثا مسألة إلكتريكية يمكن تجي دماكو لديرك الاستاسيون كهربائية سويدية هات خصين وإذا ميل الجزيرة بقشتي يعني كهرباء قطبو إيجار ببريا خسر وكا ألترناتيف جفيد ريد كشانت جبندافا تشرين دكشانت إنها بندافا تشرين جيتشو روش قالكي آلوزة يعني بنسازية هرمي تشاردن تينا عرمان جغرتن elektrik kutbe be elektrik yere edi benzin, mazot yani sotemeni ya ku diçe malan insan xape germ dikin yani jî pê ava germ çedibe av jî kutbe ev yani karakterê dewleta Tirkiye nişan dide ew bi zanebûn tiştekî wisa dikin ji bo dema diçin derekî dagir dikin pêşî çavkaniyên jiyanî qut dikin normal li cem her dewletê ev tune ye devletin be ahlak, civakên be ahlak ancak vî karî dikin. Yani civana dîmenê te bila neçe yani ji bo wî dibêjim mesela Kurd jî pir bi hêsanî dikarin biçin nava bajarên Tirkiye ava wan jehrî bikin rastê rast êriş bikin ser civakê sivîlan qetil bikin çawa ku dewleta Tirkiye li Rojava dike ama nakin. Mesele ew e firqiya me ew e ji wextê ku mirov aştîxwaz be cîranê dewleta Tirkiye be qedera me ra wisa dibe. Cîwana li ser xetê bimîne dîmenê te diçe ama dengê te tê bawer dikim. Niha çend pirsê me hene dixwazim tu bersiv bidî ev êrişên behsa şerê me bikin encama civîna qesedê ya bi koalîsyonê re ew medxena ve heyecanê ka encamekî çawa derdikeve ez ê bişopînim piştî vê bername eger encam derkeve ez ê bi hevalara parve bikim. Na êrişên İsraîlê hebûn li ser hemû baregehên rejîma berê ya Baas ya li Sûriyê yek ji wan baregehan jî balafirgeha li Qamşlo bû duh êvarê hat bombekirin pêşî em şaşman matman me got çi ye gelo sebeb çi ye İsraîl çima êriş dike paşê em pê hesiyan ku hin depoyên bombeyan depoyên çek û sîlahan hene li wan dera hatine bombekirin ama ev texmîna me a mirovên li derve ye ji qas rastî nizanim em ji te got derikin راسته دو يعني ده شاف بو ده انجا شبه بو داگرکریا يعني بگورین اجبر کن گم بیشین داگرکریا ترکیه ایدی داگرکریا ترکیه devlet سر ما مایا İsrail بله اسرائیل ده انجا شبه بو بارگه جه رژیما بحث تایبت باکر روشلات السوري لقامشلو همجي لطبقه گلک دورین وی هاتن بمباران كرن طيبتي قامشلو هم اللي بالا فرخانيه هم جي بون طب
جيرجين أفردو جهكي جه رژیم سوریه بون کو چکی وی تیده هاتبون بجهکرین و چکین گرام بونجی او درج آلیه إسرائيل بهات بمباران كرن راسي دنجي وان قالكي بهيس وخلكين باشري قامشلو يعني قالكي تبلها بيتنا قال تشيبو عارف تشيبو ايش كيف توا تشيبو حتى هاش كودا خوياني جالي وان هذاين دنگی ته دشتی بمباران تشتی جوانا تو تشتی پر مهم دبیجی از تو تشتی پر گرینگ دبیجی اما خوازم دنگی ته زلال وره نت وره او جی تو لی اینترنت پر باشناکشینه تشتی کو جوانا پرسی سدم ایریشا اسرائیلی یالسر kabıcer bine ez dixwazim dengê te zelal were net were yani îca bike cardin ez dikarim telefonê te bikim ji ber ku ême bi ciwana re em bi rêya YouTubeê naxifin em bi rêya Skypeê daxifin ka ciwana tu dixwazî derkeve cardin were tamam şertê ku ciwana di nav de yê hevan tamam we cardin hat بله tamam دقیقی ana ez dedim ser ekranê ji kerema xwe re li xwe muqatebin ya hûn mirovên heyfên şertê hûn di nav dane ez dê rewşa hevalê me rojnameger bipirsim hevalê me li navenda min bicîbûn rojnamegerî dikirin ciwana لسر أركا خونا بشرفان را أو جي بچكا خوا كو كاميرا چكاوان لهمبري وان إيريشان دخوازن كو سوجن كو قركرنا كو دنابا من بجدتك كرن دخوازن بوي كاميرا خوا جرايا گشتيرا اشكرا بكن أو جي دنابا برخدانية دي ciwana merû çawa dikare tabi pirsê min ê din hene derbarê İsraîlê de yedin de ama madem me bas kiriye merû çawa dikare pişkîr bide wan hevalê xwe rojnameger yani mesela hevalê me rojnamevan ên li Ewropayê ên li deverên cuda ên cîhanê ku îmkan di destê wan de heye çawa dikarin bibin alîkar ji van hevalê xwe rojnameger re yan jî çi zanim çi tê hêvî kirin ji Ewropayê mirov bike ciwana تشتا كوتي خواستن نتني لأوروبا لكدري ببن بلابن بلا تني باوريا وان براغاندن كل سر روی عرضه کارده که دنگی راستیه بلا تنی گفت بدن وان راغاندنه بلا دبن باندورا شر تایبتی کو ایرو با آوایی کی گیله کی دجوار ترکیه و راغاندن روی دخوازن لسر مبدن مشان بلا منکه بن خفکا واده تنی دا خوازا ما وکروج نموان لباکروج لاته سوری دی روشن شرده ام تنی هیوی دکن کو پیشگرتی اما وری کرن ام بکاربن به هفره شر تایبەتی کول سەر مە و گەلی مەتێ مێشاندنم بکاربن باڵا دەخین بلا چاوێ هەر کەسی هەردەم لڤان نوچەکهانên ku bi çeka xwe ew çeka ku raştine kamîreya wan e li pey rastî û heqîqetê dikevin tenê ji bo ku saniyekê dîmenekî bikişînin icraya gişîre bêjin ahvaye ev sûc li filan deverê tê kirin bikaribin ragînin canê xwe feda dikin bila çavê her kesî li wan bê bila nekevin xefka dijmin de dengê tenha zelal tu ji min re behsa êrişa İsraîlê ya li ser Qamişlo bike balafirgeha li Qamişloyê ku beriyan ha di destê rejîmê de bû بله دوغش خوا درنگیا شبه بو هات کرن لگوندی طرطب جی او طرطب جی بارگه که رژیم الوری و چکن ویجی دو داری ده نه هم دجی بالا فرقانه بجاری قامش لج برده تی ناس کرن کو بندس رژیم بعثی ده بو او ده بر هات بمباران کرن راستی دست بک هرکس شوک ما چه بو چاوا بو کیریش کر یعنی هنکی تبله بی لنوا بجار چه بو نخواستم کو لجهه یعنی چکان خسته بو کو گلک سلاح دوی داری ده هبون او بمبا و سلاح هاتن تاقاندنی یعنی دنگین بهیست جی قامشو ده هاتن بهیستن ده انجاما ویده جی پرچه یک لجوانکی عفرینی کت کو ده انجامی ده جیانا خوش دزده اف جی یعنی نوچه که گلکی بهش بو ده انجاما وی بمباران اسرائیل لسر جه رژیمی ده او جوان چوا و پدرانی کو اسرائیل و نه هزه کدنه جبر کو اسرائیل دا خویانی دا گوت از را دکم بی بمباران نتنی لوی درجی لگلک دبرین سوریه هر وکی لباجار طبقه جی نها باجار طبقه ریا کو تج طبقه دري حلبه
گوندê meskenê ewriya gundê meskenê wan ku rojane niha Tirkiye êrîş dike berê di destê rejîmê de bû ewrê ji tibqa hehle bi destê rejîmê de bû him de jî ew riya ku tu ji tibqa diçe Şamê li wê derê dergeheke sînorî heye di wê dergehê de dagirkeriya Tirkiye yanî İsrail dewleta İsraîlê ew baregehên rejîmê ku berê rejîm tê de bû ew dever jî bombebaran kir lê kesek di wê derê de tune bû yani ew baregeh vala bûn ew dever jî derengiya şevê dengên bihêz ji wê derê jî dihatin bihîstin lê tenê di encama wa de hemû deverên wa ji xwe hatin xera kirin û li gorî agahiyên me dibe ku İsraîl hîn jî derbeyên bivîrengî li cihê wan bide. İsrail niha di nava helwesekî pir balkêş de ye hem Wezîrê Karê Derveyê İsraîlê hem wezîra wana berê niha bi yek dengî dibêjin divê em bikevin nava tifaqê bi Kurdan re. Kurdên Rojavayê Kurdistanê ne bi tenê ne. Em divê piştgirî bidin wan û gotinekî din jî hate kirin pêşniyaz li Tayyip Erdogan kiriye dibêje tu were tesîra xwe ya li ser Filîstînê zêdetir bike lê bi şertê ku bila tesîra me jî li ser Rojavayê Kurdistanê çêbe. Ev wisa dixwazin bi dewleta Tirkiye re bidin bistînin ji bo parvekirina bandorê ya li rojheta navê. Ev tê axaftin li cem we yani helwesta İsraîlê hûn çawa dibînin yan jî li ser rûyê erdê li wê derê xuya dike yani bandora İsraîlê. Ne destpêka axaftina xwe de min got gelek kes ji bo rojava peyam û daxuyanî didin lê mixabin em ser wê erdê encam namîn ya girîng ji bo me encam e. İsraîl peyameke xweş da daxuyaniya wê xweş bû yanî piştgirtiya Kurdan kir daxwaz kir ku ev şer li ser wê werê sekinandin destdirêjî bes li ser Kurdan werê kirin peyameke xweş bû lê em encam dixwazin yani li ser wê erdê tu hereket helwest li ser wê erdê nayê pêkanî ji bo wê jî tenê di asla daxuyaniyê de halî hazir di asla daxuyaniyê de maye yani. Em vê yekî jî bînin bîra temaşevanan di rojên pêş me de elbet wê tiştên pir sürprîz jî çêbibin. Dibe ku pir tiştên ji bo xêra Kurdan wê derkevin holê. Ji ber vê yekê Tayyip Erdogan dewleta Tirkiye dibêjin tam di nava vê kaosê de hê jî mesele şêlû ye zelalbûn çê nebiye em çi bi dest bixin kare ji me re dimîne. Ez dibêjim qey ev diphelpitin pelpitîna wana dawî ye bi vî şeklî dixwazin hinek ji xwe re puan qezenç bikin. Halbikî em zanin tesîra Tirkiye zêde li ser Şamê jî vê gavê xuya nake. Ciwana niha şerê li Rojavayê Kurdistanê elbet herkes merak dike ama di deqîn pêş me de eger pêşketin çêbin ev wekî agahî ne nû çi ne em parve bikin. Lê di meseleyên siyasî de ev hilweşîna rejîma Baas ya li Sûriyê hatina Heteşe rêvebirên Rojavayê Kurdistanê çawa lê dinêrin çawa axaftin têne kirin tu dibî şahidê wan yani tirs endîşe heye yan dibêjin em dikarin bikevin nava diyalogê em ê bikaribin li hev bikin helwestekî çawa xuya dike li wê derê ez dixwazim hevalên me atmosfera wê derê hîs bikin bibînin çi tê axaftin heqetin ji ber derîveberiya xwe ser dibêje em ji hemû diyaloga re amade ne be her kesî re em amade ne ku em diyalogan bikin deriyê me ji bo diyalogan ji bo her kesî vekiriye ji bo Tirkiye jê vekiriye ev berê rayedarên rêveberiya xwe ser vê eşkere dibêjin fermandariyên qesedê vê eşkere dibêjin niha ew kesên ku digotin projeya rêveberiya xwe seran tewa demokratîk naçe serî xeta sêyemîn ya ku ji xwe re hilbijartiye wê hilweş e خوش کبراتیا گلان نتوا دموکرات اف پروژه رهبریya xwe ser wê têk biçe lê îro em dibînin ew projeyê ya ku bi ser dikeve ew proje ya ku ji aliyê her kesî vetêye hilbijartin ew proje ya ku berdêl danîn lê bi ser ket Ciwana eger ew projeya netewa demokratîk heta sêyemîn nebiya eger Kurd û Erebên herêmê bi hev re hevgirtin çênekirana Kurd eştera bêjim tenê li qismekî li Qamişlo tenê li Dêrikê û qismekî li Kobanî asê diman herêmekî pir piçûk dike destê wan û di qada navnetewî de wekî hêzekî mezin jî nedihatin asîn
ایرو دوی روشی ده بخیرا وی هفکاریه بخیرا وی پروژه سدی چلی آخا سوریه دو کنترل قصدی ده اف نتشته که حنکه دولت ترکیه چما دینو هارد به یعنی نقاش وی یکی جی چنا به از بار نکم ایدی انسان اوسا ببیجن چونکه اف پروژه مجبوری بو خطا سیم مجبوری بو یعنی لسوریه تو نکاری آلی بگیری تو نکاری خالجم رژیم جی نشان بدی و رژیم تک چو خالجم هتشی نشان بدی چوا ممکنه مجبوری خطا سیم یعنی او از بجم قای نقاش اوجی چنابه راسته لی هنا یکو خرابن ببیت شید فکرن یعنی نها رژیما بحثه دما کو تکچو خونه ما هلوشیه لروجاوای کردستانی هگر کو تو درباسی وی بو باید بارن بلکی ودی منجی لسر طور انجواکی باش هاتن پار بکرنو دیتن تدگوت دعوته يعني تشالاكين أوقص بكيف تشالاكين أوقص بحسكرين دقوتن خونو خيال بجمرة روجا كيكو أف ريجيما بعسي هلوشة چمكي زورداريك چمكي قركرنك چمكي لدجي قالي كورد لدجي ناسناميا قالي كورد لدجي زماني قالي كورد بلا كردي دن كرنا بكردي قد خبو جبو ويجي وقت دردكي بوجبو قالي كورد نتاني قالي كورد بيكاتين عرب النهاز طبقة ما رجاكو أب هذا إعلان كرنا إدي أو هالوشية لباجارين هرمين رزقار كري يعني طبقة رقم من بجي همو من لدركتن كيف خشيا خوانين زمان قلت أنا مش بيري جيمي خلاص بون إدي بهنا ما بابو جوانا او تمام او herkes هم فكره اما رژیما کو نو ور اساس کرن و چوابه يعني دبه کو جي بري خرابتر به مساله ترسمه و هلبت هين محمول بندينا ليه يعني فرماندار مظلوم عبدي جيد داكويانيا خدا قلت تو شر ما بهيئة تحرير شامرة تنا او تو هالوسة كويني خراب جالي ويجي ما ناديتيا او لسر نافي فرماندار مظلوم عبدي ازبيه كيد بيجم كدو داكويانيا خدا افشت اشكره قلت بريان هاجي ما قلت يا تو شر ما بوطن قلتنا خوش بیر نکه اوریشن لدیر زور فلان او ایوان دران چه به ایرو او دریه سینور ایدنا برا دیر زور و ابو کمال دبیجنه دریه سینور او حد داگر کرن ایرو او نه هتشنه ما ایرشتکن او شانين بشرتين داعشنا اها تمام دوام که شانين بشرتين داعشنا يعني انها حال حاضر تو ايريشك جمله تحرير الشام ده لسر قصده چنبويا ويا قصده جي لسر وي چنبونا جبو يجي دمل السياسي ده باورم امين كاربن هن اگاهين جوسا برفرهتر بدن چمكي دبرن على قدر هنا كو بكاربن برسفابيه كي بدن جبو يجي استند بيجم كو ريجيما بعثه تكچو لسر ناوي فرمانداريه قصده مظلوم عبدي جي كو غوتيه تشرم تحرير الشام رتونه تشري ويجي مرتونه ام آمادن كو ام ديالوغان بفي علينا بكن ودري ما فكري ام ديالوغان بكن اللي هفكرنا شي بكن يعني ناو مظلوم عبدی وکری گوت به هن ریان دیالوگ جی هیه لحلب جی ملهف جی کریه لسروان هر دو تاخین کردان شیخ مقصود و اشرفیه لوی دره هزین یپگی یپجی وکی آسایش کاردکن ملت خوی دره د پاریزن و حتی نها ایرشکی جدی جی لسروان تاخان چه نبیه yani çevaku çeteyin devleta Türkiye davacın ser malan insanan dışelinin malan talandıkın malu mülki halki dedizin لحلبه جيد بن كنترول هاتشيده حتى نهات تشكوسا چنبيه يعني اوجي تشكي فر بالكيشه عبرته مثلا ريخصنك وكي هاتشيد وقضا نافنتويده وكي تيروريزم تبينا سكرن وكي تيروريست تبينا سكرن كو زمان خاطر ذكرن يعني دبي ام حقي ما بدنا يعني قاسي قاجي تيروريزم كرنا لي او انها دخوازن ایماژێکی پاک نیشان بدن ئەو ئانها دخوازن دقەدا ناونەتەویدا ئیماژێکی پاک نیشان بدن دخوازن خو بخن چاوی دنیا عالەمێ کو ئەو ئامادەنە ئەو نامزەتن ji بۆ rêveberna Sûriye lê dewleta Tirkiye ku dewletekî 100 sale li ser piyaye ji Daişê jî xirabtir e dikare tenazül bike were şehbayê ew însanên bêparastin ku ji mal û milkê xwe bûne dîsa derûyê wan da ê ku ji Efrînê hatine mesela dikare were serê wan jêke dikare were xwîna wan birijîne dikare çav berde mal û milkê wan hemî tiştê ku çeteyên dewleta Tirkiye dikin
ez li dewleta Tirkiye bar dikim. Ez wan berpirsiyar dikirim. Çünkü dibin kanûna wan de birêva diçin. Kerem ki. نها الشهبة تبحث قركرنا كو للشهبة وترفعت تركيا دكي تكلية مراسترا تكلية مراستراست بنفا الشهبة وترفعت دهنا قال المني كدوي ببورينا نه نورماله جوانا. نها قالك آگاهين بشتراسكري كوجنافا قال المين لوي دريج مرتين زيدتري صد ولاتي لنافا الشهبة ترفعت الشراوة هاتنا رفاندن بربجها كنديارفا زيدتري سيه كزجي هاتنا كشتنو سرجي كرنجو علي داقل كريا تركيا تایبەت لە گوندێ شێراوە دەماکو ڕێبەبەریە خۆسەر کەروانە کە دریا کوالسیۆنە ناودەوڵەتیرە لە هەنێک لە هەفکردن چێبوون و کۆریدۆرەکە مرۆڤی هات ڤەکردن ئەو کەروان چوو ملەتێ لێ دەرێ ئانی نیە شابا و تورپاتێ چەتەیان نەهشت کە ئەو کەروان دەرباسی ناوا گوندێ شێراوە ببێ وی ملەتێ لێ دەرێ ڕزگار بکێ نەها gelek malbatê me li gundê şêrawa asêmana rastî qirkirinekê tê destdirêjayî li ser jinan gelekî çêdibe gelek dayîk li pêşiya çavê herjînê wan ser jêkirine gelek zarok ji hemêza dayîkê wan nirxistine berbicihekî nediyar be gelek kesên bi temin mezinin nexweşin hatine kuştin her wekî ew rêxistina xêrxwaziya yani malbata Berezanî bi îstixbarata Mîtê re derbasî nava şaba û tirifetê bûn û gelek malbatên li wê derê bi darê zorê ew ber bi Efrînê vebirin dema ku dihêştin ser kontrolê li wê derê ser jê dikirin Tiştek ku ez merex dikim tebasa malbata Barzanî kir di derbarê êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê min biçê de ji başûrê Kurdistanê qet helbest hat nîşandan yani ji pedekê ji yenekê ji başûrê Kurdistanê daxuyaniyên şermezariyê kesê ku telefonê we bikin telefonê rêveberiya xwe ser bikin û piştgiriya xwe nîşan bidin ya jî xemgîniya xwe beyan bikin eger ditirsin hevkariyekî wisa qet hat ji Rojavayê Kurdistanê re tenê birêz Bafil Talebanî serokê yenekê ji bo Rojavayê Kurdistanê vê êvarê daxuyanî da helwesta xwe evêrî şermezar kir helwesteke cedî li hemberî van êrîşa nîşan da lê ji bilî wê ne tiştekî nû ye yanî em matmayî namînin ku malbata Berezanî daxuyanîne da evêrî şermezar nekir çimkî bi erêkirina wê bi daxwaza wê îro ev êrîşê nekirin insan şox dimîne dema ku li nava Efrînê tiştek dibe an jî dema ku li Rojavayê Kurdistanê tiştek bi ofîsên NKSê tê yekser hema serokên wan derdikevin û dibêjin êrîş bi ser ofîsê me de hat û nizanim çi bî û şewitî û nizamkî hat girtin û nizamkî çi bû jê ya hecîbe ev qas însan tên qetilkirin ya ev qas însan zarokin zarokin hîn temenê wan meheke têne kuştin û serjêkirin dayîkên ku nexweşiyên giran bwarene rastî qirkirinekê tên ev qas ciwanê ku destpêka jiyana wan e tên revandin berbicihîne nediyar ve ev qas jin rastî destdirêjayiya tên ev qas komkujî bi serê gelê Kurd e tên heceb ev ne Kurdin gelê menî başûrê Kurdistanê taybet malbata Berezanî ne Kurdin însan şox dimîne rastî devan behsa vê mijarî tê kirin ez bixwe yanî ez pir aciz dibim Deriyê Sêmalka jî tê baskirin gelo vebû ve nebû deriyê Sêmalka deriyekî muhîm e di navbera başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de ew vebiye ve nebiye derî hêjî girtiye gelo yan çûyîne hatin heye li wê derê danûstandin çûnû hatin heye lê alîkarî derbas nabin mînak ji başûrê Kurdistanê beriya çend rojan dema ku malbatê menê Efrînê hatin gelek kes mir ştexilên gotima alîkarî kom kiriye lê nahêlin ku em di sînor re derbas bikin malbata Berezanî bîla alîkarî ne tenê alîkarî ne me daxuyanî ji wan navê tenê alîkarî ne ku gelê menî başûrê Kurdistanê kom kirine ji bo gelê me re vê derê re bişînin di riya sînor re derbas nakin li dergehê sînoriyê Sêmalka re derbas nakin îcar em ê çawa behsa hîn daxuyaniya û helwesta wan bikin Ciwana ez tefhem dikim
وەکی دن تشتێک و تو ببێژی تشتێک و یا پڕ پرسێمە هەنە دقەکی ئەز لە ji hevala bipirsim ka ew çi dibêjin çünkü pir peyam hatine û pir însan eleqe nîşanê vê axaftina te didin yani ez tenê bînim bîra te bi qasî 1700 însan zindî temaşe dikin ji bo tu bibînî ku eleqa însanan hevalê me û piraniya însanê me temaşe dikin jî nîvê wan ji Ewropayê ne nîvê wan jî ji Bakurê Kurdistanê ne ez pir dixwazim tu bangê we daxwazê we ji Kurdê me Bakurê Kurdistanê çi ye em dizanin êrişên Daişê yên li ser Kobanî hema bibêjin sedî not ji ber helwesta Kurdê me Bakurê Kurdistanê têk çû yani êrişa Daişê têk çû sebeb serhildana Kurdê me Bakurê Kurdistanê bû ama divan rojên dawiyê de em tenê daxuyaniya çapemeniyê dibînin tamam meş mîtîng carna çê dibin ama helwestekî weke dewra Kobanî tam çê nebiye rahekî netewî weke dewra Kobanî çê nebiye li ser vê mijarê tu çi dibêjî ez merak dikim Hêviyê me û bangewaziyê me ji bo kesên ku niha li me guhdar dikin û wê li me guhdar jê bikin. Hêvî dikim di serî de hûn çav li ser van sûcên ku di derheqê gelê me nî Rojavayê Kurdistanê de tê kirin hûn negirin. Bila hûn hişyar bin, bila çavê we li ser gelê me nî li vê derê bê. Îro heger ku em xwedî li hev dernekevin, çawa wê rêxistinên navdewletî dî li me derkevin û alîkariya me bikin. Ji bo wê jî pêwîst e li ku derê bibe bila bê. Her kesekî ku dilê wî bo Rojavayê Kurdistanê lê dide û dibêje ez welatparêzim. Pêwîst e ku li her deverê dakevin qadan. Li her deverê peyamên xwe nîşan bin û helwestên xwe li dijî vê qirkirinê, vê sûcên ku li ser gelê me Rojavayê Kurdistanê tê kirin helwestên xwe nîşan bidin. Bila dakevin qadan, tenê di asla daxuyaniya de nemîne. Daxuyanî tenê têrê nakin. Pêwîst e ku em bi hev re dakevin qadan û helwestekê li hemberî vê dagirkeriyê nîşan bidin. Yadin, pêwîst e ku kampanya werin destpêkirin û alîkarî ji bo gelên me nî şehva û Efrînê werin komkirin û werin nîşandin. Ji ber ku gelên me bi hacet e ku gelên me nî Bakur, Başûr, Ewropayê bikaribe pêre bibe alîkar. Em bikaribin xwedî li hev derkevin. Pêwîst e kampanyayên mezin ji bo alîkariyan werin destpêkirin. Her dawiyê de ya herî girînkî ku ez dixwazim balbekşînim li ser jî bila gelê me nekevin xefka şerê taybet yên dagirkeriya Tirkiyeyê de. Em li vê derê ne, em li ser wê erdê vê yekê dibînin. Em li ser wê erdê di nava vî agirî de ne. Em di nava vî şerî de ne. Em bi kamîra û pênûsa xwe heta kêliya dawî hewil didin ku tenê em rastiya heyî ji we re ragînin. Lê tenê bela çavê we li ser ragihandinên me yên ku di nava şer de ne. Li daxuyaniyên fermî yên rêveberiya Xweser û Qesedê de bin. Guh nedin axaftinên ragihandinên Tirkiyê, medyayên Tirkiye ku dixwaze şerê taybet li ser gelê me bidin meşandin û gelê me di nava tirsayê de bihêlin. Dîmenên berê belav dikin, yên salan e ku hatine belavkirin niha nû belav dikin dibêjin min bice Kobanî ev nizanim kur e. Bila gelê me hişyar bê ji bî alî de. Tenê çavê wa li ser gelê me nî Rojavayê Kurdistanê û ragihandina wê û daxuyaniyên fermiyên li hêzên li bê derê be bila em nekevin xefkên şerê taybet yên dagirkeran de. Tamam çend pirsê hevala hene niha herî dawî weke deqeya dawî rewşa min biçê dixwazim bibîsin hema wisa hevokek du hevoka bersiv bide rewşa dawiya min biçê çi ye Rewşa min bicê niha êrîş gelekî dijwarin li nava min bicê. Min di destê me û di destê dagirkeran jî de ye mixabin. yani tim ji ber ku guherîne hevan we ji we re bêjin dest ev şer normal e yani wextê ku min bikeve bin kontrola hêzên dewleta Tirkiye jî ev normal e şer e yani tu ne dewletî ya ew bi balafirana êriş dikin hêzê wan pir bi dê hezara însan tên ama niha carna dest û guherîne kerem ki ez pêşîl te negirim pirsê din hene ez çi tînim ser ekranê tu bersiv bide ji kerema xwe re kerem ke êrîş niha van kêliyan de li min bicê gelekî dijwarin. Min bic nêvî destê me ew jî di hinek taxan de hene taybet du nexweşxane girtine ku çeteyên dagirkeriya Tirkiye tê de ne. Li nava min bic niha berxwedaniyeke bêhempa ji aliyê Qesedê ve tê kirin ji alî meclisa leşgeriya min bicê ve lê belê ji ber ku balafirên şer li wê deverê têne şixulandin hinekî zehmet dibe hinkî şer zêdetir dijwartir dibe ji bo wê jî niha berxwedaniyeke bêhempa tê kirin yanî ji me tê xwestin
و ji her kesî tê xwestin ku em bikaribin bi postekê ve jî em bikarin piştgirtiya hêzên xwe li vê derê bikin. Ji bo jî niha şer li wê derê gelekî dijwar e, qesedê di wê derê de heye. Bila kes guh nedê vana xaftinên din ku dibêje min hemû ketiye nava destê dagirkeran de ev yek ne rast e. Niha di nava min bijê de min bi caleşgerî meclisa min bi caleşgerî û qesedê di nava wir de berxwedaniyeke bêhempa didê. پر انسان باسا پارلمنت و ترکیه دکن دبیجن دم پارتی هلوستکی پر بقاسی کو ایجاب دکن نشان دادن رخنه هنه و حوالی کو و حوالا مه مرخ دکن جوانا جوما حوالی که مه روزنامه‌وانه جباشوری روزنامه کردستان رادگینه اولوی داری دیجی و تمجی دنوا مسئله دایه بسالانه شارع لوی دری دشوپینه جوانا جبر کو حوال ته مرخ دکن دخوازن سر مدیا جواکیش ته بشوپینن ازانات ته دمناس کرن باشه yani usaya yani parani pırs de derbarê min biçê de ye ji ber ku niha wê derê heye ama bi hezaran peyam hatine yani acayip tiştekî ye hevan nû ji we re spas dikim ji bo eleqa we elbet mühim e ama eleqa we divê ji tiştekî re bibe divê bikare be Rojavayê Kurdistanê ber bi azadiyê ve bibe divê bibe piştgirî ji bo însanê me wê derê Rojavayê Kurdistanê ne tenê Rojavayê Kurdistanê ye ji we re bibêjim eger Rojavayê Kurdistanê zerar bibîne temamê qedera me pêşaroja me zerar dibîne tekoşîna me ya pêncî salan zerar dibîne eger hûn em hemî em bibin yek em xwedî li Rojavayê Kurdistanê derkevin wê derê bigêje statûyekî diqada navnetewî de pêşaroja me vekiriye zarokên me jiyana me her tiştê me dikeve bin garantiyê destûra me ya bingehîn çê dibe tapiya me çê dibe li netewêk bî ala me tê daliqandin li pêşiya deriyê netewêk bî wê demê li perçeyên din li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê li Îranê Rojhilatê Kurdistanê Kurdistanên xweser çê dibin îcab bike Kurdistanek serbixwe çê dibe wana hemîl pêşiya me ne ama tev girêdayê helwesta me ya di derbarê Rojavayê Kurdistanê de ye yani mirov li mala xwe razê û devê xwe veke û Kurdistan ser merê da nabare yani tiştekî wisa tune ye heta aktivîte tune be mirov nekeve nava hereketê ev îş nabe cîwana kerem ke hema em du sê deqê din vê bernamê bigirin ez gotinê tê dawî bigirim cîwana بله هری داوی دکارم وک آگاهین داوی ji Rojavayê Kurdistanê bidim ku niha hem li Qereqozat Rojavayê bajarê min bicê balafirên dagirkeriya Tirkiye bi awayekî gelekî dijwar tevdigerin hewildan hene ku derbasî li milê Qereqozat bibin lêbelê şervanên qesedî hewildanê wan dişkînin şerekî dijwar li wê deverê rû dide şaneyên veşartiyên Daişê hewl didin ku hinek fitneyan tevliheviyan çê bikin lê ev tevlihevî jaliyê hêz newlekariya hundirîn ve têne şikandin û ev hewildanê wan têne şikandin her wekî li bajarê min bicê weke ku min behs lê kirî niha li wê derê şerekî dijwar rû dide lê tişta ku em bikaribin bikin taybetî jî ne tenî rojeva şerê me heye lê belê rojeva koçberan jî heye em bikaribin rojeva koçberan di serê xwe de bihêlin li pêşiya xwe bihêlin gelê me li vê derê rewşa wan zehmet e pêwîstiya wan bi alîkariyên lezgîn hene dunya zivistan e sermaye ji bo wê jî em bikaribin bi hev re destê alîkariyê dirê jî vî gelî û rêveberiya xwe ser bikin çimkî êrîşên dijwar bi ser vê rêveberiyê de hene derfetên vê rêveberiyê sînordar kirîne hem êrîş hem dorpêç hem de jî hijmara mezin ya koçberan zêde ye pêwîstiya vê gelî vê rêveberiyê bi destê alîkariyê heye ku dirê jî wê bibe da em bikaribin bi hev re hevdû rabikin cîwana gelek spas gelek nûçeyên deqeyên dawî hene ez ê pêşkeş bikim ez xatir ji te bixwazim tu her hebî mala te ava ji kerema xwe re dîsa dibêjim li xwe miqate bin û silav rê ji bo hemû hevalên mîna te yê rojnameger li qadê di nava xebatan de ne dem baş silav cîwana birêkir niha hin nûçeyên deqeyên dawî hene dixwazim ji we re bixwînim naxwazim pir dirêj jî bikim binêrin ez ji we re çi dibêjim komên çete hêzên nû tînin Qereqozaxê Qereqozax hûn pireya di navbera Kobanî û Mimiçê ye wê derê û rêya bi tenê ye ku her du kantonan bi heva girê dide komên çete li wê derê têk çûn ji vê sibê ve ne ji doh ve êriş dikin niha qismekî mezin ê Mimiçê ketiye bin kontrola wan ew cesaret digirin ji vê rewşê
ji bêdengiya hêzên navnetewî cesaretê digirin nûçegihana ron anha nûçegihana ajansa anhayê niha li wê derê ye li Rojavayê Kobanî dixebite di nava xebatan de ye dibêje dewleta Tirkiye dagirker hişk û gelek çete tevahî alabên xwe yên leşkerî di deriyê Cerablûsê re derbasî Sûriyê bikin. Cerablus tam nizîkê Kobanê aliyê Rojavayê Firatê ye. Ha bi ses xerîtê nîşanê vedim deqekî hevan me. Pisem hinek sohbet dikin ez behsa rewşa şer bikim. Ez vê derê tamam. Deqekî. Tamam. Ez ana xerîtê bînim em ser baxifin. Baş e? Ha. Hêzên Dewleta Tirkiye ev der Cerablusê ev der Kobaniyê. Ev cî zer hûn dibînin Kobaniyê ev der Cerablusê. Vê derê deriyekî sînor heye. Hêzên Dewleta Tirkiye ji vê derê ve hûn bêjin bi sedan, tank, top, erebeyên zirxî ji vê derê Karkamişê derbasî Cerablusê kirine. Ji Cerablusê jî tê avê derê re dixwazin derbasî Kobanî bikin yan jî eger nikaribin dixwazin advê derê de Qereqozax a deriyê vê derê ye ji we re bêjim a vê derê ye ev der min biçe hatiye bi destxistin ama şer û pevçûn hêjî dewam dike berxwedan dewam dike mirov nizane her dem ev dikare dest biguherîne mirov di şer de divê pir hêviya xwe neşkîne şer wisa ye niha li vê derê vê sibê ev aha qismekî mezin ê Qereqozax hatibû dagirkirin hêzên Qesedê bersiv dan ew şikînandin û şûm vegeriyan bi dehan kuştî û birîndarê wan çêbûn nayên cenazeyê xwe jî nagirin ji bo wan pir qîmeta beden însan tune ye însan pir ne bi qîmet li cem wan îja niha xwe amadekirin tên ama hêvî ew e ji we re bêjim hêzên koalîsyonê niha ketine nava hereketê ez binêrim vê jî binêrim hêzên koalîsyonê ketine nava hereketê ez vê ji we re bixwînim veya çi ye mizekê çar sîstemên hewayî ên Qesedê niha li Dêre Zorê hatine bicîkirin ez ji we re bêjim ev sîstemên hewayî ye ev tiştê ku hûn dibînin ez ji we re nivîsa wî jî dayînim hûn dixwazin ez bikim tirkî ka ez bikim tirkî û ji xwe re hevalên ku tirkî zanin qedem e bila tirkî bixwînin ez vê nivîsê ji we re bikim tirkî zimanê wan alçaxan ev tamam e yani ez mecbûr mam zimanê wan vekim binêrin ya normalê min ez di medya civakî de tu car tirkî bikar nayînim û naxwazim tirkî bikar jî bînim tamam ev rewşa ew ê ye rewşa nexşeya dawî ye binêrin ev bombeyê ku hûn dibînin bombeyên dewleta Tirkiye ne pir bi alçaxî pir bêbextî ji hewa ve êriş dikin yani çeteyê wan eger hêzên hewayî nebe ji hewa ve bi balafiran eger êriş nekin çeteyê wan ne tu tiştekî ye li ber hêzên Qesedê ama êriş dikin ji hewa ve mirov çawa bike yani çawa dikarî xwe biparêzî a ji we re bêjim vê derê yek du sê hêzên hewayî ava êrişên hewayî derdora Kobanî jî hêzên êrişên hewayî ne mirov çawa bike binêrin ev balafiran tim digerin li ser serê Kobanî yani çare tune yani tu nikarî tiştekî bikî ev dronên dewleta Tirkiye ne digerin
Ha wekî din tiştê ku ez ji we re pêşkêş bikim heye, ev çi ye? Ev jî dirbespiyê. Ha, hin dronên dewleta Tirkiye hatin xistin a vê derê, ev sîstema hewayî hûn dibînin? Ev sîstema hewayî, ev sîstema hewayî niha di destê Qesedê de hêdî êdî çawa bi dest xistine ew mesela wan e. Di êdî dikarin dronan bînin xwarê, dikarin balafirên dewleta Tirkiye bînin xwarê, ji duh ve herî kêm 3-4 dron hatin xistin. Hêvî ew e ku ew jî ji ber vê tirsê nikaribin dronan bişîne ser Rojavayê Kurdistanê. Binêrin çawa dikeve. Agir pê ketî. Hûn nizanî hûn dibînin nabînin. Heh, ket. Ket. Ewana li erdê dikeve. Min beriya sêr kiribû. Bila bikeve. Tamam. Bila bikeve. Ev jî kameraya rastî ne. Hoppala. Çû. Hêvî ew e qedera wan tim wisa be. Niha ez vê xerîteyê car dibînim hinek ji we re behs bikim. Tamam. Îjar. Niha ev sîstema parastina hewayî hem li Dêrê Zorê hatiye bicîkirin, hem jî li vê derê Dirbesiyê hatine bicîkirin. Aniha şer û pevçûn herî zêde li vê derê çêdibe. Deqekî ez vê jî bikirim. Ev bendava tîşrîn ku em dibêjin li Tebqayê, ev bendav aniha ji xebatê derketiye, bê xebatmaya. Yani ji xizmetê derketiye. Em wisa bêjin. Elektrîk, kehrebe ew jê radibêjin, tev qut bûne, av jî êdî naçe. Ev şerekî pir nemerdane ye, şerekî bêbextî ye dewleta Tirkiye li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne. Êrişê bendava dike, binesazî hildiweşîne, nexweşxanê de însanan didin ber guleyan. Ez hin nûçiyan ji we re ez vê dayînim ser ekranê xerîtê hûn lê binêrin. Yani ew çawa ku hûn dibînin hevalno pir hêviya xwe neşkînin. Min biç dikare dest biguherîne ama ez dibêjim qey hêzên koalîsyonê, hêzên navnetewî ji bo hinekî pariyekî nan bavê jin ber van kuşkên çeteyên dewleta Tirkiye hinekî min biç ji çav derxistin, pir piştgirî nedan Kurdan. Ama ev herema Kobanî ji bo Kurdan xwedî maneviyetekî pir mezin e. Yani ev herem ez bawer dikim şerekî pir mezin wê çê bibe li Kobanî. Ev bila ewisa bimîne ez çend nûçe ji we re pêşkêş bikim. Deqekî. Ez hema zû nûçeyên ku vê sibê ve hatine pêk hatine. Qesedê êrişên çetiyan li Qereqoza û Derhafir şikand. Şervanên Qesedê li van deran berxwedanekî pir mezin nîşanda. Zêdeyî 309 çete hatin kuştin li van deran. Li Dêra Hafirê wesayeteke tevî çeteyên di hundir de tev hatin rûxandin. Yani hejmara çeteyên kuştî tenê îro bi xasî derdora 305 çete hatine kuştin. Cenazê jî di destê hêzên Qesedê de ne nabin jî. Yani acayip bê exlaqin. Elbet şera yani insan tê kuştin ev wisa ye. Şervanê Qesedê Aksûngûrek her wiha hin dronên din anîn xwarê, ew jî wekî nûçe ye. Baregehên rejîmê yên li Qamişlo hatin bombebarankirin ji aliyê İsraîlê ve em me ji we re pêşkêş kir. Li bendava tîşrînê şerekî gelekî giran divan saetan de jî diqewime. Dewleta Tirkiye dagirker bi tevî çeteyên xwe yên hov jê re dibêjin Artêşa Millî ya Sûriyê êriş bin ser bendava tîşrînê piştî ku şervanên Qesedê bersiv dan êrişan şerekî giran wê derê dest pê kir. Şer hê jî berdewam e. Dışarı da gelek çeteyên usul wê derê jî hatin kuştin her wiha wesayetên ku çeteyan bi kar danîn jî tev hatin rûxandin. Piştî têkçûna çeteyan dewleta Tirkiye ji hewa ve êriş bir ser heremê. Ka gotinên baful Talebanî çine li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê ez bi we re parve bikim.
Seroki Yekîtî Niştimanê Kurdistanê yenekî Bafıl Talibanî li ser rewşa Sûriye û Rojavayê Kurdistanê got heta ku doza Kurd neyê çareserkirin tu aştî li rojata navîn nemimkün e. Daxuyaniya Bafıl Talibanî bi vî şeklî ye. Di çend rojên borî de me bi hûrgilî me bi bûyer geşedanên li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê dişopandin bi giringî ve guherîn bandoriyên wê me temaşe kirin te bi hevra em bi temamî rêzê li vîna gelê Sûriyê digirin bi taybetî jî biryarên ku di derbarê siberoja welê tehtên dayîn em rêz ji wan re digirin. Ev jî bi şeklekî rêya sêyemîn e Bafıl Talibanî diparêze. Em hêvî dikin ku ev yek derfetekê giring bê dîtin da ku bi siyasetekê welatparêziya hevpar qonaxeke nû ya desthilatdarî dadperwerî derkeve holê paşa rojeke aram ji bo gelê xwe misoger bike. Di vê rewşa hestiyar de em piştevaniya xwe tevahî ji bo xwişk û birayên xwe yên li Rojavayê Kurdistanê dubare dikin, divê em piştevaniya wan bikin, hêvî dikim ku em hemû bi yek dengî bi gotarekî welatparêzî wan metirsiyan bisekinin ku li ser jiyan, li ser aramiya wan gefin, tehdîtin. Heta doza Kurd pirsgirêka Kurd neyê çareserkirin tu aştî aramî li rojata navîn nepêvkane nemimkün e dibêje Bafıl Talibanî. Hêzên İsraîlê 25 kilometre nêzê Şamê bûn, çavkaniyên ewlehî yên Sûriye ragihandin ku artêşa İsraîlê 25 kilometreya nêzê paytext Şamê bîne. Li gorî nûçeya Reutersê Îsraîlê herema tampon ya li sînorê İsraîl-Sûriye bi dest xistiye. Reutersê ragihand ku ji du hêvarê ve İsraîlê li gelek bajarên Sûriye êrişê baregên artêşa Sûriye kiriye. Heta 25 kilometreyan jî nêzê Şamê bûye. Êdî di rewşekî wisa de ye li ser wan girên ku li Şamê dinêre êdî dikare navenda Şamê kontrol bike hem bi dûrbûnê hem bi kamerêyan jî hem jî êdî dikare suîqasa jî pêk bîne ji wê derê ve. Tabii pêdiviya İsraîlê bi suîqasên bi çekên piçûk tune ne ama bixwaze balafiran jî êriş dikin. Ha temamê Sûriye dibin kontrola İsraîlê de ye li gor dilê xwe kîjan baregehê bixwaze êdî dikare lê bixe. Tabii hêvî ew e ku ji Dêr'a ji Swêdya ez niha xerîtê nîşanê we bidim. Heta Dêrê Zorê ew herem hinek çol e. Wê derê hemî bikeve bin kontrola İsraîl û Qesedê gelekî baş dibe. Ez ji we re aniha xerîtê nîşanê we din. Paşê ez çend nûçeyê din hene ez ji we re bixwînim. Di vê naberê de Misir, Qatar, Erebistana Siûdî êrişên İsraîlê şermezar kirin. Erebistana Siûdî da zanîn ku ev gav wê hêza Sûriyê ya vegerandina ewlehiyê têk bibe. Şehîdên berxwedana min biçe yên Qereq û Zaxê yên tişrê hatin oxirkirin. Îro me resim hebû li Rojavayê Kurdistanê ev divê em bizanibin. Li Eyn Eysa jî komkujî çêbû me bi cîwana cuma re behs kir. 12 sivîl hatin kuştin ji Eynê malbatê. Îro jî 8 sivîl hatin qetilkirin ji aliyê dewleta Tirkiye ve ji aliyê dronên dewleta Tirkiye ve. Ez vê xeberê jî ji we re ev e hevandin. Ka hûn binêrin. Niha sînorê Rojavayê Kurdistanê û İsraîl dikare bibe yek. Rojekê din bi taybetî ez mêvanek pispor bigirim em li ser dikarin biaxivin. Binêrin ev ez vê xerîtê mezin bikim. Ev der Rojavayê Kurdistanê ye, ev der İsraîlê. Baş e ev hemî ciyê ku hûn dibînin hêşin ew bombebaran û êrişên İsraîlê ne li ser xeta sînor ya Sûriye. Armanc ew e ku ev der sînorê Sûriye û Iraqê heta vê xetê ev der were parastin ji aliyê Qesedê ve û ev der jî were parastin ji aliyê İsraîlê ve. Tişta ku min got ev e. Swêda û Dêr'a ev werin kontrolkirin ji aliyê İsraîlê ve weke Girê Golanê ev cî hûn dibînin Girê Golanê ye. Anha kontrola Girê Golanê temamî destê İsraîlê de ye. Eger ev der awisa cî hûn dibînin kesk bi qasî 10 kilometre jî dibe. Eger were kontrol kirin awisa heta vê derê ev der Ürdünê. Ev der Ürdünê. Heta vê derê yani navbera sînorê Ürdün û Sûriye were kontrol kirin ji aliyê İsraîlê ve û pişra jî eger were kontrol kirin ji aliyê Qesedê ve
hatta vediri ev hemî çole yani gund bajar tunene. Ve demê çi dibe dewlemendiyê Rojavayê Kurdistanê pir bi rehetî dikarin biçin bigêjin behra spî vê derê. Ji ber ku dewleta Tirkiye destûr neda ku dewlemendiyê Rojavayê Kurdistanê ji vê derê ve werin binê Hatayê ve Laskiyê ve derbasî Derya Spî bibin. Welatê me bê behre ji avê dûr e, cemê Firat û Dîcle heye ama têrê nake. Yani wê derê de keştî pir naçin. Ama ev der korîdor çêbe, jêra dibêjin korîdora Dawût, êdî çi dibêjin, rojekê em ê taybetî ser behs bikin. Ev der eger hemî werin kontrol kirin, Kurdistan dikare xwe bigîne behra spî bi rêya İsraîlê. Yan jî dikare vê derê xwe bigîne behra sor. Ev jî behra sor e, a vê derê de av diherike, çemek heye, ji İsraîlê diherike heta vê derê tê. Mesela ev der İsraîlê, a ji vê derê ve jî tu dikarî bigînî vê behra sor. Ya ku Musa qelişandiye û derbasbiye piyatî qaşo. İşte tabii wextê ku tu xwe gihîş behra sor, tu xwe digînî dünyayê. Êdî terî nava okyanusan, êdî mesele êdî tu dibî dunyawî. Ama hêvî ew e ku niha li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn bi dawî bibin, wê derê bigihêje statûyekê, êdî statûyekê xwe ser dibe, serbixwe dibe, êdî ew ji nîqaşê re vekiriye. Hevan notişta ku ez merak dikim niha civînekî heye di navbera hêzên Qesedê û hêzên koalîsyonê de. Hêzên koalîsyonê ev du rojin bi dewleta Tirkiye re di nava diyalogê de ne. Pir bi hêrs wekê ultîmatom jî wekê şiyarî jî hûn dikarin pênasê bikin. Bi dewleta Tirkiye re diaxifin. Encama van axaftinan jî niha bi Qesedê re diaxifin. Êdî ji civînê çi encam derdikive em nizanin. Ama em li benda agahiyên xêrê ne, li benda mizgîniyê ne. Eger li Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirkiye ji me bihewe, mesele êdî xilas dibe. Aniha dijminê bi tenê ê Kurda li rojata navîn tenê Tirkiye ye. Tirkiye ji me bihewe problem tinê ye. Ez wisa hema li çavek bavê ji peyamê we eger tiştekî awarte tune ve ez hema xatir ji we bixwazim. Cana me rû nizane. Cana me rû nizane. Heyf e. Ez berê ku daîma ji weşanê derkevim, tim nûçeyên deqeya dawî dinêrim. Ka tiştekî heye tune ye. Yani medya İsraîlê iddia dike ku Kurdan bang li İsraîlê kiriye, alîkarî dixwazin. Ev sembolîkin. Sembolîkin. Yani İsraîl dixwaze piştgirî bide Kurda. Dibêje min daxwaz nekiriye, Kurdan ji min daxwaz kiriye ku ez herim piştgirî bidim wan. Ê tiştekî baş e. Xwazî bihata aniha ji her demê bêtir pêdiviya Kurdan bi piştgirî heye. Ji her demê bêtir. Aniha ew pêvajoyê ye. Dewleta Tirkiye bi dronan êrişê Kobanî dike di van saetan de. Ez li ajansekî dijî binêrim paşê nûçeyên deqeyên dawî rêveberiya Xweser derbarê bûyerên dawî de daxuyaniyekê daye komên çete ka daxuyaniya rêveberiya Xweser heye ez ji were bixwînim ev pir muhîm in hevando. Yani normal ez dikarim bername bi dawî bikim cardim bernamekî çê bikim ama na. Ez hema ji were bixwînim. Rêveberiya Xweser çi dibêje? Deqekî. Ez vê bînim ser ekranê. Neçin derekî ev tiştekî pir muhîm e. Rêveberiya Xweser di derbarê bûyerên dawî de daxuyaniyekê daye. Ez zana daxuyaniya rêveberiya Xweser dixwînim. Ez jî merak dikim belkî jî encama civînê ye jî em nizanin. Ka ji kerema xwe re li bendê bin. Ez hema ajansê vê dikim ji were pêşkeş dikim. Ez jî bi were dixwînim. Rêveberiya Xweser bang li rêxistinê hiqûqî mirovî yê navdewletî û kir ku êrişên dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê yên li dijî herêmê belge bikin. Rêveberiya Xweser bang li hêzên navdewletî kir ku li hember êrişan helwestekê ciddî nîşan bidin, şerê li herêmê rawestînin û sivîlan biparêzin dibêje Rêveberiya Xweser. Wekî din çi heye? Dewleta Tirkiye dagirker tevahî qanûn û pîvanên navdewletî bin pê dike, komkujiyan li dijî gelê me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê pêk dîne, armanca wê ew e
tevlî heviye li Sûriye fayde bibîne ewlehê û istiqrara heremê tek bibe. Îro carekê din dewleta Tirkiye dagirker û çeteyên wê armancên xwe yên dijminahiyê li heremê dîsa kirin dewrê. Balafirên bê mirovê yên dewleta Tirkiye çeteyên wê komkujiyekê din li gundê Sefiya li Rojavayê bajarê Enîsayê pêkanîn 8 sivîlên me li wê derê qetil kirin. Ev komkujî yek ji rêze komkujiyên din ne ku dagirkeriya dewleta Tirkiye pêkaniye. Em bang li hêzên navdewletî dikin ku werin vî şerê li ciyê cihîn bibînin, belge bikin û pêşî lê bigirin ji bo şer dernekeve. Me fehm kir ku ev encama civîna Qesedê û hêzên koalîsyonê ne bangekî li qada navnetewî ye. Bi vî awayê ez xatir ji we dixwazim bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bedew be bi hêviya rojên bêşer ama di deqeyên pêş me de heqeten dibêjim eger encama civîna Qesedê û hêzên koalîsyonê derkeve ez weşanekê taybet adeqa dawî çê dikim. Xatirê